Li Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji ber hişkesaliyê pez û sewaldar dinalînin. Sewaldar dibêjin, hişkesalî û bihabûna êm bandoreke mezin li pez û sewalên wan kirine. Lewra bi hêvî ne aliyên peywendîdar piştevaniya samanê sewaldariyê bikin. Ji ber ev saman dibe çavkaniya debara jiyana malbatên wan. بالنسبة للثروة الحيوانية بدها دعم وفتح معابر. Derbarê sewaldariyê de pêwîstiya me bi piştevanî û vekirina deriyan û nehiştina gumrikê heye. Li gel rakirina cezayan ti bandor li bazarê nebûye. Ez bi xwe bazirganê êm û sewaldar im. Bazar gelekî xirab e. Kesek nikare miyekê bikire. Berxek di navbera 400 heta 450 hezar lîreyî dike. Divê derî di navbera navçeyan de bên vekirin û gumrik nemîne heta rewş baş bibe. Her wiha divê piştevaniya sewaldariyê di warê êm û derman de were kirin. Lewra eger aliyên peywendîdar destwerdanê nekin wê sewaldarî û sewaldar gelekî bixesirin. والعكاف عند تربية الأغنام. Sewaldar dibêjin wan qet wek vê salê hişkesalî bi vî awayî nedîtiye. Lewra ji ber bihabûna nirxê êm û ceh nikarin pez û sewalên xwe wek tê xwestin xwedî bikin. Lewra hewara xwe digihînin aliyên peywendîdar. Alîkariya wan di warê dabînkirina êm û vekirina rê û deriyan de di navbera navçeyên Rêveberiya Xweser û navçeyên din ên Sûriyê de vekin. يعني بالنسبة هسه شوفت عينك الماقف نايم فرد نومه. Tu bi çavên xwe dibînî bazara pez bi temamî rawestiyaye û rewşa xelkê xerab e û qaşo gotin ceza rakirin û wê dolar dakeve lê daneket. Weke vê salê jî me hişkesalî nedîtiye û hemû rê û derî li derdora me girtîne û bi ser de jî gumrik heye. Em di rewşa nebûn û nemanê de ne. Di dema berx li ba sewaldaran nemane tenê li ba bazirganan hene. Niha mîhek bi 70 dolarî ye. Eger tu wê êm bikî, tu dikarî bi heqê êma wê mîhekî din bikire. Li gor amarên fermî berî şerê navxwe yê Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê milyonek û 636,000 serî pez hebûn. Lê niha tenê di navbera 700,000 heta 750,000 serî mane. Ew jî niha ji ber hişkesaliyê di bazneya metirsiyê de ne. Lolo Xan, Rûdaw.